Ve onların izinde yürüyor. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 21 Cotmehê 2025 sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Hevseroka Giştî ya dem Partî Tülay Hatimoğulları di civîna koma partiya xwe ya li meclîsê de rojev nirxand. Tülay Hatimoğulları di destpêka axaftina xwe de helbestvanê Kurd Cîger Xwîn di salvegera wefata wî de bi bîr anî û got, Bi sekna xwe ya şoreşgerî û biryardariya xwe ya li ser jiyanê di dilê bi milyonan mirovî de her tim bê bîranîn. Tülay Hatimoğulları bi bîr xist ku 19 Cotmehê wan serdana hevserokê berê yê HDP'ê Fîgen Yuksekdağ û Selahattin Demirtaş li girtîgehê kirin û bal kişand ser biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê. Hatimoğulları got, Aştî bi gavên yêkalî ava nabe. Divê dewlet û desthilatdarî gavên şênber bavêje. Selahattin Demirtaş, Fîgen Yuksekdağ û hemû hevalên me yên di doza Kumpasê ya Kobanê de hatine girtin divê bi lez bên berdan. Divê saetekê jî girtî nemînin. Li holê biryareke girîng heye, divê ev biryar tavilê bê bicîanîn. Hevalên me divê tavilê bên berdan. Hevseroka dem Partiyê bûyerên têkildarî pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk jî nirxand, îşaret bi 22 yê Cotmehê û 27 ê Sibatê kir û got, Wê demê hêviya Tirkiyê ya ji bo aştiyê şîn bû. Firsendeke dîrokî di destê Tirkiyê de ye. Em vê firsenda dîrokî gelekî girîng dibînin. Ji bo pirsgirêka sed salî çareser bikin, ji bo dawî li şerê 50 salan bê anîn, em vê firsenda dîrokî bibînin. Hevseroka dem Partiyê diyar kir ku wezîfe û berpirsyariyên her kesî diyar in û got, Di serî de sererastkirinên qanûnî divê desthilatdarî û dewlet derbasî qonaxa gavên şênber bibe. Gavên ciyê baweriyê divê bên avêtin. Aştiya ku civakî nebe nikare encamê bi dest bixe. Komîsyon di dema pêş de divê girîngiyê bide ser gavên şênber, çarçoveya qanûnî ya derbasbûnê diyar bike. Ev yek wê hem baweriyê zêde bike hem jî ji bo serxistina pêvajoyê gelekî girîng be. Herî dawî jî Tülay Hatimoğulları îşaret bi provokasyonan kir û got, Her ku rîtma pêvajoyê dikeve alîgirên şer jî hîn bi wêrekî tevdigerin. Em ê destûrê nedin van derdoran ku yekane sermayeya xwe nefret e. Em ê rê nedin wan ku civakê perçe bikin. Berdêlê xwe çi dibe bila bibe, ji bo avakirina komareke demokratîk û aştiyek bi rûmet em ê heta dawiyê bixebitin û bi ser bikevin. YJK'ê ji bo meşa Kölnê ya heştê Mijdarê banga tevlêbûnê kir. Yekitiya Jinên Kurd a Elmanyayê YJKE daxuyaniyek weşand û di serî de jin û hemû cîwan bang li gelê Kurd û dostan kir ku beşdarî meşa heştê Mijdarê bibin. YJK'ê behsa komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan kir û got, Bi pêşengiya Rêber Apo û tekoşîna 52 salan xwebûna Kurdan misoger bûye. Niha jî pêwîstî bi tekoşîna demokrasî û azadiyê heye. Rêber Apo ji bo misogerkirina demokrasî û azadiya gelê Kurd û gelên li Tirkiyê gavek dîrokî avêt. Divê em teva li dora Rêbertî kom bibin, destê wî xurt bikin. Serketina aştî û demokrasiyê bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye. Ji bo vê jî em ê çalakiyên girseyî zêde û xurt bikin. Ji bo vê jî em ê di heştê Mijdarê de li Elmanya bajarê Kölnê meş û mîtîngekê li dar bixin. Ev meş û mîtîng ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo were misoger kirine. Divê em teva hemû Kurd û Kurdistaniyên li Ewropa û dostên wan di heştê Mijdarê de li Kölnê kom bibin û ji bo azadiya Rêber Apo dengê xwe bilind bikin. Jinên Elewî, Aştî bi vîna hevpar ya gelan tê avakirin. Komeleya Elewiyên Demokratîk, dad, di 18 û 19 Cotmeyê de li Amedê komxebata Elewiyan pêk anîn. Jinên ku beşdarî komxebatê bûn, girîngiya Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Abdullah Ocalan nirxandin. Endama Lijneya Rêvebiriya Dadê Fethiye Yildirim got, Aştî, wekevî tenê bi riya rastî, wîjdan û îradeya kolektîf dikare were sazkirin. Em weke civaka Elewî her dem rastî zext û zorê û xirkirinê hatine. Ji bo vê jî em wateya hevgirtin û îradeya kolektîf baş dizanin. Divê ew helwest bibe rêbaza hemû gelan. Fetîhe Yildirim destnîşan kir ku pergala neteweperestiya nifşî û olî jî hemû pergalên zordest zalimtir e û got, Eger li Tirkiyê pergaleke demokratîk neyê avakirin, pêşerojên hemû civakan tarî ye. Ji bo vê jî banga Rêber Abdullah Ocalan mîladek e û deriyê serdemeke nû vekiriye. Lê em nabînin ku dewlet gavên berbiçav diavêje û em dipirsin, Gelo civak çima bêdeng dimîne? Bersiva vê jî bi tekoşîneke hevpar avakirina jiyana civaka demokratîk e. Ji beşdarên komxebatê Kader Uzun jî got, Ji bo hemû gelên li Tirkiye û cîhanê teva pêdiviya aştiyê heye. Rêber Abdullah Ocalan jî deriyê civaka demokratîk vekir. Divê Elewî û her kes ji bo pêşxistina civaka demokratîk tekoşînê bikin. Hevseroka Komeleya Elewiyên Demokratîk Dadê ya Semsûrê Melek Rûşen jî got, Armanca civaka Elewî li gor cewhera baweriya xwe bijîn. Banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk jî riya gihîştina vê armancê vekir. Divê em bi her awayî xwedî li vê pêvajoyê derkevin. Cîwanên Dirbesiyê, Em ê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî tekoşînê mezin bikin. Silava Semo da zanîn ku Banga Aştî û Civaka Demokratîk ji bo rawestandina şeran û pêkhatina aştiya li Tirkiye û Rojhilata Navîn e û wiha dewam kir, Lê desthilatdarî û dewleta Tirk tu gavên cidî neavêtine. Ji bo vê jî erkek mezin dikeve ser milê me cîwanan. Divê cîwan bi kûrahî Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk fêm bikin û rola xwe ya pêşeng bilîzin. Nesrîn Xelîl jî îşaret bi berxwedana mezin ya li girtîgeha Îmraliyê kir û got, Rêber Apo bi fikr û felsefeya ku li Îmraliyê pêş xistiye li tevahiya cîhanê belav bûye. Ev fikr û felsefe ji bo cîwan û jinan jî bûye rêbaza tekoşînê. Divê cîwan û jin tekoşîna xwe mezin bikin û azadiya Rêbertî misoger bikin. Dilovan Mihemed jî diyar kir ku tekoşîna Rêber Apo ji bo azadiya tevahî gelan e û got, Cîwan her tim xwendina ramanên Rêber Abdullah Ocalan xwe dibînin. Ji bo vê jî em cîwan xwe berpirsyar dibînin ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî tekoşînê bikin. Ev erka me ya bingehîn e. Hikûmeta veguhez ji bo berjewendiyên xwe zextê li gelê Sûriyê dike. Hikûmeta veguheza Sûriyê hewldanên çareseriya siyasî ya xwe dispêre dan û standinên navxweyî asteng dike. Ji bo berjewendiyên xwe hewl dide valatiyê di navbera gelên Sûriyê de çêke. Ev jî dorpêça li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ya Helebê û Siwêdiyayê dest pê dike. Hevserokê PYD'ê yê Kantona Tebkayê Mustafa El Nesir derbarê zextên hikûmeta Sûriyê de ji ajansa re axifî û got, Girtina riyan û dorpêçkirina taxên Helebê bi armanca zextê li dijî gelê Sûriyê pêk tên. Mijarên mirovî di rêza yekem de ne û divê bê cudahî ji hemû gelên Sûriyê re vekirî be. Pêşkêşkirina xizmetan ji hemû gelên Sûriyê re di dema danûstandinan de nêrînên aliyan nêzî hev dike. Bi taybet azadiya veguhertinê, perwerde û nêrînê. Ev maf nabe ku wekî daxwazên siyasî werin destnîşankirin. Li ser van mafan bi tu awayî nîqaş li ser nabin. Mustafa El Nesir wiha lê zêde kir, Divê dan û stendinên navxweyî ya di navbera aliyên Sûriyê dûrî zextên derve pêk were. Destwerdan û zextên derve sedema sereke ya têkçûna dan û standinan di navbera aliyên Sûriyê de ye. Dewletên derve hewl didin berjewendiyên xwe li ser hesabê gelê Sûriyê pêk bînin. Çareseriya rast divê di nava gelên Sûriyê de be. Niha jî gelê Sûriyê li benda aştî, aramî û jiyana aştiyane ye. Li Efrînê talan û revandin. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê ragihand ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker 19 Cotmehê şêniyê bi navê Hisên Xelo û kurê wî Mistefa revandin. Rêxistinê got Hisên û çar kurên wî dema dîtin ku çeteyên li gundê Enqele ketin baxçeyê wan yê zeytûnan û xwestin zeytûnan bidizin mudaxale kirin. Çeteyan ew gulebaran kirin. Hisên Xelo jî neçar ma parastina xwe bike û du çete jî birîndar bûn. Koma çeteyên dewleta Tirk piştî bûyerê Hisên û kurekî wî revandin û hîna jî aqûbeta wan nediyar e. Rêxistina Mafê Mirovan got ku çeteyên dewleta Tirk hilbirînên zeytûnan yên şêniyê bi navê Elî Sebrî jî ji gundê Alkana dizîn. Li gundê Xelaka ya girêdayî Bilbilê jî çete nahêlin şênî biçin nava zeviyên xwe û li derdora zeviyan çadir û noqteyên nobedê datînin û zeytûnên gundiyan talan dikin. Li gundên Efrînê ji derdora 150 kîsên zeytûnê yên Hisên Muhammed Hemo û Îbrahîm Muhammed Hemo derdora 500 çewalên din yên şêniyê bi navê Ebdurrehman Kolîn Hemo jî dizîn. Zêdeyî 520 kesî daxwaza rawestandina cezayê darvekirinê kirin. Zêdetirî 520 kesayetên siyasî û parêzvanên mafên mirovan li seranserî cîhanê li dijî cezayên darvekirinê yên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê daxuyaniyek hevbeş dan. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku ji dema Mesûd Pizîşkiyan bûyî Serokomarê Îranê ve zêdetirî 1800 kes li Îranê hatine darvekirin. Her wiha hatiye gotin ku her sê saetan carekê kesek tê darvekirin. Ji serê salê ve jî 38 jin hatine darvekirin. Di dewamê de hatiye gotin ku niha zêdetirî 50 girtiyên siyasî ku sê ji wan jin in, Werîşe Muradî, Pekşan Ezîzî û Şerîfe Muhammedî metirsiya darvekirinê li ser wan hene û ji aliyê dadgehê ve rê bi darvekirina wan hatiye dayîn. Îran dixwaze dîroka sala 1988an dubare bike ku dawî li jiyana 30,000 girtiyên siyasî anîbû. Em daxwaz dikin ku demildest cezayên darvekirinê yên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê bi taybetî jî darvekirinên girtiyên siyasî bê bidawîkirin. Her wiha daxwaz hatiye kirin ku Neteweyên Yekbûyî, Komîsyona Bilind a Mafê Mirovan û rêxistinên navdewletî ji bo cezakirina kesên ku destê wan di binpêkirinên mafên mirovan de hene bi lez pêngavan bavêjin. Girtiyên jin ji Nasîm Gulamî Sîmyarî re nameyek şandin. Girtiyên jin yên siyasî ên li Girtîgeha Evînê nameyek ji bo nivîsandin. Girtiya jin Bahayî Farîba Kamalabadê ya li zîndana Evînê ya Îranê dema ku li benda berdanê bû hate astengkirin. Li ser vê girtiyê bi navê Nesîm Gohlamî Sîmyarî dest bi greva birçîbûnê kiribû. Girtiyên siyasî yên jin ên li Girtîgeha Evîn nameyek ji bo Sîmyarî nivîsandin. Di nameyê de wiha hat gotin, Nasîm Gohlamî Sîmyarî piştî çar mehan lêpirsin û tecrîtê birin beşa girtiyên siyasî yên jinan li Girtîgeha Evînê. Em zêdetir du sal in bi we re dijîn û bi çavên xwe şahidiya birînên li ser beden û giyana we kirine dikin. Sebir û berxwedana we ya bêdawî tevî êşa we ya domdar îlhamê dide me. Nesîm niha li dijî neheqiyê li ser Ferîba Kamalabadî di greva birçîbûnê de ye. Endama Baweriya Bahayî Ferîba Kamalabadî nêzîkî 14 salan ji jiyana xwe di zîndanê de derbas kir. Sê sal ji wan li Tehran û Meşedê di hucreya yek kesî de derbas kir. Dema ku wê bihatana berdan biryar hate betalkirin û serbestberdana wê hate redkirin. Em dizanin ku Nesîm jiyana xwe xistiye xetereyê da ku vê neheqiya giran bîne rojeva cîhanê. Xêrîna te ya ji bo edaletê hat bihîstin û em daxwaz dikin ku tu greva xwe ya birçîbûnê biqedînî. Li rojnamevan Ozgur Deyer cezayê girtîgehê hat birîn. Di heftê Sibatê de polîs li navçeya Qoserê ya Mêrdînê bi ser mala malbata rojnamevan Ozgur Deyer de girtibû. Rojnamevan Ozgur Deyer di serdegirtinê de rastî tundiyê hatibû û hatibû binçavkirin. Rûniştina doza Mudura Nûçeyan a Jin Newsê Ozgur Deyer ku bi îdiaya rêzepropagandaya rêxistinê kiriye tê darizandin, di duyemîn Dadgeha Cezayê Giran a Mêrdînê hat lidarxistin. Ozgur Deyer û parêzerên wê tevlî rûniştinê nebûn. Di rûniştinê de belge hatin xwendin, dozgeriyê mutalaya xwe eşkere kir û daxwaza cezayê girtîgehê kir. Dadgehê jî bi heman îdiayê du sal û çar meh û 15 roj cezayê girtîgehê da. Hikûmeta Herêmî 120 milyar dînar radestî hikûmeta Iraqê kir. Îro hikûmeta Iraqê wê bi serokatiya Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şiya Sudanî re bicive. Tê gotin wê di civînê de gelek mijar werin nîqaşkirin. Lê mijara mûçe ya karmendên Herêma Kurdistanê ne di rojeva civînê de ye. Ji ber xemsariya kabîneya Mesrûr Barzanî xelkê Herêma Kurdistanê di rewşeke xirab de dijîn. Heta niha mûçeyên meha Tebax, Îlon û Cotmehê yên îsal wernegirtine. Bîlançoya lehiya li Meksîkayê, 76 kes mirin. Beriya deh rojan li Meksîkayê ji ber barana zêde lehî rabû. Serokê Meksîkayê Claudia Sheinbaum di civîneke çapemeniyê de têkildarî karesatê axifî û ev tişt gotin, Karesat ji ber barana zêde ya çend rojan çêbû. Di encamê de gelek zirar li binesaziyê bû. Bersivdayîna rewşa awarte hîna temam nebûye. Em xebatê didomînin. Beşa yekem a alîkariya darayî ku digihije deh milyar peso, 466 milyon euro, li derdora hezar malbatên mexdûr hat belavkirin. Eyaleta Hidalgo ya li kêleka paytexta Meksîkayê ku ji 56 bajarokan pêk tê, ji ber hezeza axê gelekî zirar dît. Eyaleta Veracruz a li rojhilatê welêt li peravên Kendava Meksîkayê jî herî zêde lehiyê bandor lê kiriye. Bi kêmanî 12,700 leşkerên hêzên bejahî û yên darayî alîkariyê li xelkê li deverên karesatê belav dikin. Li gorî agahiyan heta niha 76 kesan jiyana xwe ji dest daye û gelek kes jî wenda ne. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.